Dom konferansa navdewletî ya bi taybetî cînosayîdê bi rê ve çû. Aram dema te baş be, ew pirse îro çawa bi rê ve çû? Belê Sûlaf niha em li hola konferansayê ne diyar e konferansê nîvdewletî yê dûr cînosaydê hêjta ye berdewam e û vekolîn tê de têne encamdan. Mêvanek min e Sûlaf mamostayê zankoyê Saman Umer vekolerê asayîşa neteweyî. Mamosta Tanûke çend vekolîn hatîne gengeşekirin û ta kengî dê wa berdewam bît? Belê du panel hatine encamdan, du panel di rêzê de ne, du rojan konferans dewam dike. Konferans ji jêr navê Cînosayd ser bora netewan yan miletan dîsan çawaniya rêgirîkirinê. Me me wek vekolînek he di roja duwan de dihête behskirin. Mîkanîzmên navdewletî bo dadgehîkirina tawanbarên DAIŞ li ser tawanan cînosaydî dijî Êzidiyan me wekû vekolînek û dîsan dadgeha tawanên navdewletî wekû mijara vekolînê behs kiriye. Me hewl daye ku bêjin armanca diyarekirî ew e ya ku ji konferansê û hevalên din ji evên beşdarî kiriye, cînosayd li ser astê cîhanê êdî Nehê dîtin, nehê kirin, tawanên navdewletî bi cînosat yan tawanên şerî yan tawanên dijî mirovatî êdî li jiyana niha de nehêne dîtin. Dîsan rêgirî bihê girtin li wan kesanên tawanan dikin yan dîsan rêkxirawên tîrorî bo hindê silametî û aştiya mirovan ku evroke neteweyên êkbûyî bi nûnertiya Security Council ku raberatiyê dike. Ji xwe eger em mêjûya Kurdan vexwînine ve bi lêborîn ve dibêjin ku tawanên cînosaydê, tawanên dijî mirovatiyê li di rasta miletê Kurd de hatîne encamdan. Tawana Şengalê jî ji tawanên Timamker ew ên ku li demê borî di rasta netewa Kurd de hatî kirin, em behsa Enfaliya Barzaniyan bikin, em behs li Helebça bikin. Heta niha komelgehê navdewletî wek ku pêwîst xizmeta keysa Kurdî nekiriye.